Piştî belavbûna varosa koronayê li cîhanê û ragihandina rêxistina tenduristiya cîhanî ku nexweşiya varosa COVID-19 nexweşiyeke cîhanî ye, êdî hejmarek pirs li ba xelkê durist dibe. Yek ji wan pirsan ew e, hejmara kesên ji varosa koronayê baş bûne li cîhanê bêhtir ji 832,000 ye. Lê gelo eger heye careke din bi koronayê bikevin, rêxistina tenduristiya cîhanî bersivê dide û dibêje. Tanha belge ye ku kesên ji varosa koronayê baş bûne ji egera pêketina careke din bi vayrosê dûrin. Pirsa duwem jî ew e, gelo werzê havînên bandorê li varosa koronayê dike? Lêkolînerên Amerîkî mizgîniyê didin ku varosa COVID-19 ku tirseke mezin li seranserê cîhanê durist kiriye, dibin tîrêja tavê û di pleya germê ya bilind de lawaz dibe. Pirsa siyem, varosa koronayê li ku derê bêhtir cîjî? Rêveberê Zanistî û Teknolojiya di Wezareta Ewlehiya Navxweyî ya Amerîkî de William Bryan ragihand ku varosa COVID-19 li deverên girtî û keşûhewaya ziwa de dijî û di bilindbûna pleya germê nexasim dibin tîrêja tavê de lawaz dibe. Di 11 mehaborî rêxistina tenduristiyê ya cîhanî ragihand ku nexweşiya varosa COVID-19 nexweşiyeke cîhanî ye. Ji ber vê yekê li piraniya dewletan qedexeya çûn û hatinê ragihandine da ku rêgiriyê li ber belavbûna varosa koronayê bikin. Lê tevî wê yekî jî hejmara kesên bi koronayê ketine li cîhanê bêhtir ji 2,900,000 ye û hejmara kesên bi koronayê jiyana xwe ji dest dane bêhtir ji 200,000 kesî ye.